Belê Seyran me îro li çi bûyeran yan jî nûçeyan guhdar bikin? Belê Neda a yekemîn dibêje keçek bi şîr ve ji agir xelas kir û piştî 17 sala vê keçikê qenciya wî lê vegerand. Seyran ji mir dubare bike. Dîsa dubare bikim. Keçek bi şîr ve xelas kir zilamekî û keçikê piştî 17 sala qenciya wî ya lê vegerand bes manewî ne wek dibêjin madî. Em bêjin yanî keçikek zarokek murda bû biçûçik bû wilo qeza te. Belê neda zilamekî di îtfa di kar dikir û ya keçik biçûk bi şîr ve hînakê neh meh kiribûn û agir di mala wa diçêbû. Mêrik piştî gok telefon ji war şandin ev di sala 1998 de bû. Keçik agir mala wa ket çû buwa ve keçikê pêv di malê tune bû ew jî di odeya razanê de eliqî mabû. Wêya enqaz dike wek dibêje wê xelas dike ji agir. Piştî 17 sala di keçik tê malbata wê xuyayîn û jêr dibêjin ji ber ku ew gelekî biçûk bû nayê bîra wê. Kêfa wê ya gelekî tên û ew zilamaya û xelas kirî dibe wek bavê wê di du aj dibêje li gor ew dibêje. Dibe piştî derçûna wê yan jî texeruca wê ya çêbû wek vexwendinekê jêr şand û xwest gog bê ahengê. Neda li gorî rojnameya Daily Mail ya Brîtanî dibêje Igor ev keçik xelas kir ji agir navî Mike Hughes bû ew 61 salî anhakê dibêje dabitik bû anhakê teqa ew dewstendî dibêje li gorî ku ev zilamê hanê dibêje piştî ku teqa ew yan ez derketim min ji dervî karê xwe min hewl da ku ez bi vê keçikê bidim bistînim ez li navê geriyam li ser rûpelên Facebook ser înternetê wan û min ew dît û ez bûm heval jî pê re û du de piştî anakê di ahengê de wîya jî ew vexwendin qebûl kir û çû ahenga wê ya li pêşiya gişa keçik bê evaya bavê min î di duwayî ne ji wî baya ez anhakê tune bûm. Gelekî xweş bi rastî neda wek vî karê hanê got keçike hîna jî tê bîra wê ya tişkî gelekî xweş e got di bîra wê dibimîne wê ew jî bi kaya bi ehemiyeta wê giringiya karê xwe jî biheste neda a nûçeya di duwa dibêje jinek nerwîcî bi 18 zimana diaxive. Jinek Nerwîcî bi navê Maria Johnson 18 zimana diaxive neda. Dibêje wek dibêje jimarek qiyasî şikenandî ji ber ku hîna heya ana kesek tune gog bi 18 zimana biştexile belkî ji lo kêmtir jî hebin lê negiyayên asta gog 18 zimana biaxivin. Dibe evaya rêvebera kompaniyek firotinê ye dibêje firotina Qiyas reqemî jê dibêjin dibêje giyay 18 wek mişter got dibê wek 18 jiyan kirine sabiq wek dibêjin heyat sabiqa ji ber dibê min berê wek ku ev tiştana zanîbûn ez ji nivre dîsa kê elmî me carna mero dihisik mero tiştek berê kiriye ew jî wilo dibêje dibêje zimanê îngilîzî diştexile ê frensî û ê nerwîcî û rûsî û sînî û denîmarkî swêdî û elmanî û ser ê erebî jî fêm dik û farisî û sirbî û bilgarî û hindî û bolendî û tirkî û îtalî û yabanî. Seyran bera bêmê bielmînin kurdî û Walla ji gişa sahaltir û hesantir e. Neda ev jina hanê dibêj kêfa min gelekî tê ku ez zimana dixwînim wek dibêj sînor jêr tune ye ev karê wê ya dibê çiqasî hebin zê hîna jî kêfa min tê ku ez hîna jî bixwînim. Neda ana a sisiya bi me re dibêje şêweyek gelekî nexweş yan jî wek bêterîqak xebî jêr dibêjin ji bona nema her karê xwe. Guhdarê me xortekî Îrlendî 20 salî ewaya navê Ayron O'Neill ewaya nema piştî got şevbihêrkekê bi hevalê xwe qedan dibû dibêje sehrak sebahî li gorî ku ew dibêjin nema xwest ku here dewama xwe hicetek nedît ew dibêjin ew hicetê berê kevin bûn nexwest derewa bike wilo radibêje hevalê xwe dibêje Tê anha kê bi war biştexil tê bi way me çend bombe li wê dekê dîtine û ez endamekî ê DAIŞ im. Ew jî bi aw ya dike û radibe wilo dibêje û polîs tê wan dera kişî tewiqîn û nahê li 4000 muwezif bi karê xwe rabin û dûrî wir dixin. Seyran ez dibînim ev nexebî wela. Nexebî bes gelek tirs xist dilê xelkê de nexweş ji ber tişkî wilo hîna nebûye ne henekeke eva ya. Ev xortê han wek mişter got 20 salî di kompaniya Antel li paytexta Îrlenda kar dike li Dublin û ya hevalî wek mişter got ştexilî biware û jê qîn kirin goway bombe hey piştî 12 saeta wê biteqe. Radibe polîs wan diragiştikî dihewitînok dibêjin nahêle kesik nêzîkî wir bibe lê piştî ku gelek lêkolîna û tehqîqata çê dikin nas dikin ku ew hevalê xwe bi vî tiştî re bûne. Neda bi rastiya va go xebî ne min gotî ji ba xwe ji ber ê dadwer yan jî ê qadî dibêje nû ev e xebî lilgaye yê karekî wilo çê nabe bibe gelekî nexweş e ev şêweya hanê ji bo go ginar karekî rabû ev qa tişt kiriye karîbû tiştin dijî bigotana wê dîsa jî nehata karê xwe lê ev karê hanê gelek metirsî tê de hebû ji ber go Û eqûba wî wek dibêjin ne awiye ana awiya sekinandin hîna kê wek bêne behs dikin lê a hevalî wî ya 200 saeta wê karê evê civakî bikin. Neda bi rastî heya eqûbê wa jî xweş in karê civakî. Neda eva dawî dibêjin hinek musadefat wek ji bê lêhatinên di dîrokê de çêbûne zê an hake bînim ziman. Em bêjin bi erebî sudaf la yumkin tasdîquha bi erebî. Belê mero jê bawer nake bi rastî jî dibêjin mumesilek û yê gok filmek danîn her duwa nefsa bedlê yan jî teqm li xwe kirine û bi xwe bi vî tiştî nizanin. Neda mumesilek bi navê Frank Morgan ewaya fîlmê ê Wizard of Oz ewaya wê bimesilandaya. Ew gelek meşahid jê jî mesilandin lê hinek ji wana di divê wilo wek dibêjin mezherek wî ya wilo enîq baya gelekî wilo xuya baya eno dewlemend rabû divê bedlekî bîne ji bo vê yekê di ew hevalê xwe dirin got bedlekî ji cê wek dibê bala Tiştê mistemel çûne wê dekê bedlik ji xwe re anî li xwe kiriye. Piştî tên di bêrîka xwe dinerik va navê ê muelifê fîlm tê de hey ê berê. A di duwa neda di serok bi jiyana xwe û mirina xwe dişibihên hevdû lê ew jî sutfeyê ne tiştekî wek dibêje û hevdû jî nas dikin. Yê yekemîn jî Abraham Lincoln û yê di duwa John Kennedy ev vana her du di mirina xwe jî du çê di yek ji wana û di hilbijartinên kongres jî ê serokatiyê jî her du jî di nefsa ne salê de wek dibê piştî sed salî di nefsa demê de çêbû. Neda Abraham Lincoln ew di sala 1846 de hat hilbijartin ji întixabatê yan ji hilbijartinên Kongres lê John Kennedy di sala 1946 de ji bona hilbijartinên serokatiyê Lincoln di sala 1860 de û Kennedy 1960 de her du jî hatin wek bêxtiyalkirin ew kuştin di roja înê de û di gule yan jî fîşek di serê wa de her du ê bi du wana dihatin yan jî xilifê wan ê bi du wa de ê Abraham Lincoln ewaya Anderson Johnson bû ew sala 1880 de ew jî piştî ixtiyala wî ê din jî ew jî ji nifsa malbata Johnson Lin ew di sala 1980 de bû. Em bêjin ew ferqa sed salî di nava de yî yan jî Bes di nefsa demê û nefsa rojê de jî ev wexta sed sal derbas bin seyran tebîî û di nefsa em bêjin nefsa salê de. Ê û mirin jî şêwê pê heye diyarkirin roja înê de. Belê neda a siya dibêje bûk û zavak di eynî nefsa sûretê di wêneyê derketin lê wana bi xwe nexetitanin û Di zaroktiya xwe di nefsa sûretê derketibûn neda. Bi navê Amy Maidon û Nick Wheeler evana di wek min ji te re got di nefsa wêneyê derketin. ketibûn wana bi xwe nizanîbûn ê zave wek dibêjin wiya di Hevdû nas nedikirin yanî dema ku çûçik bûn. Zarok zaroktiya xwe ana ji te re bêjim di ji xwe rûniştî bû li hevalê xwe ê xort ji xwe wek dibêjin civak bû lê ê pişt wê ya jî keçik bû ji xwe rûniştî bû ew jî wilo derketî sûret di wêneyê de ev sûretaya li cem pîrka wî ya dîtine ê zave piştî ku bi emir mezin bûne ji xwe li albomek kevin dinerin dibînin ku va her du di nefsa sûret derket. Seyran tu divê mihirin sûretê xwe yî çûkanî. Belkî ji xwe re nekatê. Belkî tişkî tê de bibînin. Ê te ekî tê bibîni Seyran. Belê rast. Neda a pênca yan jî a çara dibêje di dido zilamek û hevjîna xwe sê karên irhabî yanî dibêjin li wan hazir bûne ew tiştek bi wan nehatî lê bi xwe dîtine yek ji wana her du Brîtanî ne ji Birmingham in wana sê bûyerên irhabî wek mişter got hazir bûne yek ji wana di vana giş di navbera heft sala de Jason û Jenny Kearns vana li New Yorkê sala 2011 ew bûyerên September çê wê 11 September ew li wê dekê bûn wê çaxê ew tiştaya çêbû û dîtin lê tiştek bi wan nehat di Temmûzê de di sala 2005 de her du jî dîsa dirin Londonê ji xwe re wek bêhnvedanekê Ew jî silsilet wek dibêjin hecemat çêbûn li metro li qîtar li infaqa û li sala 2008 de neda li bajarê Mumbai li Hindê ew jî gelek tefcîrat û çêbûn û gulebaran çêbûn ew jî dîsa kê li wê dekewin yanî sê karê irhabî bi hev re dîtin û tiştek jî bi wan hatî. Neda eva din jî dîsa wêne tê de heye zilamekî li keça xwe digeriya di deh sala sax li keçika xwe geriyayî li Brîtanya bi tevayî û ya keçika xwe nedîtî lê wêya carekê ji caran dibêjin li Brîtanya xwestî rojnamevanek yan jî wêneya wî ya bigire ji bo daxi ser rojnama xwe yan jî sehîfa xwe di dema ku sûret jêr digirin dûra dibînin ku way keçika wî ya li piş wî ya çûyî di wêneyê di xwe dibînin. Neda ew vi zilamê hanê bi di sala 2007 de keçika xwe winda kiribû. Berî wê ya bi deh sala jî digeriya bi navê Mike Dick bû ji Brîtanya bû. Keça wî ya navê wê ya Lîza bû. Seyrana vaya gelkî ecêb bû. Bi rastî jî yanî wek vê deh sala sax lê geriyay dawî sûret wat piş wîr jî derketî û hayê wana jî jê tune yî. Belê guhdarê me koşeya me nûçeyên ji cîhanê yan jî bûyerên ji cîhanê bi dawî bû.